بفكرن هەکە وندناف قوتیەکێش دایک بووبانە گەلەونێ باوەڕ بکەن گۆژغای نوێ قوتیێ دنیایەکە ڕاستەیە. پلاتۆن دناف جمعەتا فەلسەفێدا ji kesên herî pêşketiye. Di alegoriya xweşkeftê de pirsekemî navê dike. Komek mirov xeyal bikin. Dişkeftekê de ji dayîk bûna. Dest û lingê wa girêdayîn e. Li pêşiya wa dîwarek heye, tenê dikarin pêşiya xwe bibînin. Tiştê got dibînin tenê sihê got ji agirê pişta wa teyî sê dîwarê pêşiya wa ye. Ji ber got rastiya wa tişta nabînin, dibêjin qey tenê tiştê rast sihê li ser dîwar e. Got ji van girtiyayê gorê berdan wê çi bibe? Gava gol pişta xwe meyzand û tiştê rast dîtin wê çi bifikire? Gelo wê fêh bike ev tiştê got dibîne xwediyê wa sihê dîne. Gava got ji keftê derket, roj û xweza cara pêşî dît gelo me eqlê ji serî naçe. Ka hêdî bisekinin. Heke obje ji siha xwe rasttir bin, em ê çawa bawer bikin tiştine ji objeyan jî rasttir nînin. Rastiya heq gorî Platon li alema îdeya ye. Rastiya heq bêdawiya nayê guhertin. Alema bûn û hebûnê tev de ye. Li dinyaya me hemû tişt vedugeherin. Em jî di nav vê vedugeherînê de ne û wê tehm dikin. Weke got siha objeyekê kopya siha vê objeyê bê, bi halê got em dinyayê fêm dikin dinya kopyaya îdeyaya bêqusûr in. Girtî piştî got rastiya va objeyan dît, vegerê şikeftê gelo wê çi bibe? Gorî Plato gava girtî behsa va tişta ji girtiyê dîn re bike, ew qet bawer nakin. Eger derfeta wa çê bibe, karin wî kesî bikujin jî. Gelo mirov rojekê wê karibin bendê xwe bişkênin û hemû heqîqeta fêhm bikin.